Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayr halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî xebatkar bê û ser çiqayên ku pêrêç û şopa wan bimeşin heya roja dawî. Hejdê meha Kanûnê ji sala 2016 a roja Yekşembê piştî meja Eşe li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê em vê dersa hatu xwênin ji Qur'ana pîroz sûretê Hec ayeta 47 hetanî ayeta 55 Me dest pê kiribû lê bela ku înternet zeîf bû, weşana me ya zindî di nîvî de qut bû. Em ê dîsa em ê ji nû ve serî ve em ê dest pê bikin. Em ji hevalê xwe, ji temaşevanê xwe em lêborîna xwe dixwazin, uzrê xwe ji we dixwazin bila me efû bikin. Em ê dîsa ji serê dersa xwe dest pê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yestecîlûneke bil ezabî. Avan kafira leza ezab te dikin. Ecele dikin bi debila û ezab were yanî tinazê xwe û henekê xwe pê dikin yanî divê ya Muhammed deka heydê heger heq e dena xwe bila û ezab ew ezabê ku tu dibêjê tu me pê tirsênî dena xwe bila were. Dena xwe bila û ezab were. Welen yuxlîfallahu we'dehu Xwe Teala ti carî wê soza ku dayî wê we'da ku dayî ku gotiya ez ê ezab bişênim Xwe Teala wê sozê paş ve nayêxê, li wê soza xwe venagirê, ew ê îlla ew soz werê cih. Yanî mana wê ne awa yanî Xwe Teala ji bîr kiriye, soza xwe şikandiye, na. Xwe Teala muhletê didê we, dibê bila ji xwe re îbret bistênin ji van ayeta û ders bigirin, tobe bikin, werne îmanê, ne ku yanî Xwe Teala ji bîr kiriye yan jî Ezab tune ya. Wa inne muheqeq yewmen inda rabbika rojek ji rojê axiretê li cem Rabbê te ji ber şiddeta wî ezabî hengî ezab ezabekî dijwan e ke elfî senetin wek hezar salî ye mimma te'uddûna yanî rojek ji rojê axiretê weke hezar salê vê dinyayê ye ku em dijmêrin. Ma li vê dinyayê jî ne wilo ye carna Rojine giran nexweşîn in ku serê miho de tên tengayîn in, ew roj weke salan miho dûvdirêj dibe. Yek diçe li hêviya erebeyê, li hêviya trênê ye û îşê wî ecele ye, deqekek jê re dibe weke saetekê. Û li ber çavê wî wilo giran tê. Yan jî dikeve heps û zîndanekê de hengî nexweşî û îşkence heye, Rojek bemberê mehekê ye, salekê ye. Wilo tê de şerpeze dibê û qasî derbe dixwe. Haydî roja qiyametê jî rojek ji wa roja ji ber şiddeta wê ezabê wek hezar salî ji wî hezar salê ku li dinyayê hûn dijmêrin. Û weke min qeryetin gelek ehlê welata hebûne ku wan jî înkara pêxemberê xwe dikirin û tinaza ezab dikirin, digote ka bila bi ezab were, emleytu leha, min muhlet da wana, wehiye zalîmetun û ehlê wî welatî jî a zalim bûn, sima peyr axeztuha, min wan girt bi ezab, yanî min wan bire hilakê, we îleyyel mesîr û veger her bi bal min ve ya. Ya Muhammed, ew leza hatina ezab ji te dikin. Xwedê hîç peymana xwe venagerê. Bêguman rojeke li cem Xwedayê te beramberî hezar salên ku hûn dijmêrin. Pir welatên ku xelqê wan zilm dikirin, min muhlet da wan, paşê min ew bi ezab helak kirin û veger her bi bal min ve ya. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa re, Ya eyyuhennas, ey gelî însana, ehlê Mekkê, kafirê Mekkê, Innema ena lekum nezîrun mubînun, ez ji we re hişyarvanekî eşkere me. Yanî hûn dê te bila ezab werê, ma hatina ezab û nehatina wî ne di destê min de ye. Ma ez tiştekî nikarim bi serê xwe, bi destê xwe ez bikim. Wezîfa min ne ew e ku ez ezab ji we re bênim. Wezîfa min ew e ez we hişyar bikim ji ezabekî dijwar li golpêşa we heye eger ku hûn îmanê neyênin. Wezîfa min ev e. Anîna ezab ne di destê min de ye. Bibêje gelî mirovan ez ji bo we tenê hişyarkerekî eşkere me. Yanî hişyarvanekî ne wilo bi dizî. Eşkere eşkere ez we hişyar dikim golpêşa we ezabekî dijwar heye. Lê êdî piştî ku Xwe Teala behsa ezabê kafira kir, êdî wê behsa xweşî û qenciya ku wê Xwe Teala li bawermenda bike ji bo ku bêhtir kafir. Aciz bibin. Dibe fellezîne amenû, ew ê ku bawerî anîne, îman anîne, we emîlû salîhatî û emelê salih kirina, lehum ji wan re heye mexfîretun, ji teref Xwedayê wan ve mexfîretek, efwek ji wan re heye ji gunehê wan re, we rizqun kerîmun û ji wan re rizqekî bi qîmet û qenc û xweş ji wan re heye di cennetê de. Ne weke rizqê vê dinyayê heta ku em hazir bikin, em tebê pê re dibînin. Û bi wê qa keferat û zehmetiyê, kêferatê û zehmetiyê û te'dê û şerpezebûnê heta ku em gezek nan têne ber xwe, yê cenetê ne wilo ye. A cenetê tiştê ku tu bixwazî bi dest xwe re di wê kêlîkê de li ber te hazir dibe. Herçî ewên ku bawerî anîn û karên qenc kirina ji bo wan lêborîn, Yanî efû û rizqekî bi rûmet, yanî rizqekî bi qîmet ji wan re heye. Wellezîne lê belê ew ê ku se'ew fî ayatîna, awanê ku di betalkirin û pûçderxistina ayetê me de fitne û fesadiyê û xebatê dikin, yanî diçin û tên ku Quranê betal bikin, Quranê pûç bidêrin, haşa îftîra li Quranê bikin, Quranê di çavê milet de kêm bidine nîşandan. Û haşa bê Quran ne kelamekî Xuda ya, ne kelamekî rast a. Ha vanê wilo ku vê xebatê dikin û muacizîn e û goyet bê em ê zora pêxember û bawermenda me bibin, em ê zora Quranê bibin. Ha vanê wilo ulaîke eshabul cehîm, avana hevalê cehenemê ne. Yanî ew ê di agir de bin. Ew û a cehenema hevalê hev in. Herçî ew ên ku pêşbaziyê dikin, yanî bi hev re dikevine lezê de, da ku di ayetên me de me bêçare bihêlin. Ha ew xelqê dojehê ne, ewana hevalê cehenemê ne. Yanî divê em ê xebatê bikin da em vê Quranê em pûç bidêrin, em zora haşa zora Xwedê û pêxemberan bibin, em vê Quranê batil derxin. Ha vana xwe teala dibe ew hevalê cehennemê ne. Û we ma erselna min qeblike min resûlin ya Muhammed beriya te me ti resûlek me neşandiye wela nebiyyin û pêxemberek resûl ew ê ku xwe teala emrê wî bi teblîxê kiriye nebî ew ê ku xwe teala emrê wî bi teblîxê nekiriye. Malûm e pêxemberê Xuda du qism in hinek resûl in yanî kîtabeke nû ji wan re hatiye Û Xwe Teala ji wan re gotiye hûn ê vî dînî hûn ê ji xelkê re bêjin. Û hinek jî pêxember hebûna, Xwe Teala negotiye hûn ê ji xelkê re bêjin, ji xwe tenê re. Erê ji xwe malbata xwe re bûna, Xwe Teala negotiye ji hineke dî re jî Îslamê teblîxê bikin. Ha ti resûlekî û ti pêxemberekî, nebiyekî me neşiyandiye beriya te, Îlla wextê ku me dişiyand îza temenna wexta ku tiştek dixwest yan jî ayetê me dixwendin elqe şeytanu fî umniyetihî şeytan tavête nav xwendina wî de nav wê wehya ku me jê re dişiyand wê kitaba ku me jê re şiyand wî tiştê ku yan jî dihate ser dilê wî şeytan tişnin weswesenin jê re çêdikirin. Şeytan çi dikin? Weswesenin jê re çêdikirin, lê feyensexullahu Xwedê Teala betal dike ma yulqi şeytanu tiştê ku şeytan avêtiye ser zimanê wî, tiştê ku avêtiye dilê wî û summe yuhkimullahu ayatî Xwedê Teala ayetê xwe îsbat dike û wan heq didêrê û wan di qelbê wî de bi cih dike di qelbê wî pêxemberî de. Û wallahu elîmun hekîm Xwedê Teala yekî zana ye bi her tiştî dizanê û hekîmun her tiştê wî bi hikmet a. Ev ya rojekê Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Komel. Ji însana re sûretê we necmî ji wan ashabî û kafirê Mekkê muşrikê Mekkê li wê dirê bûna ji wan re sûretê we necmî sûretekê Quranê dixwênê wexta ku îca tê li ser ayetekê li wê dirê Tiştekî ku ne ji Quranê ye, bê hemdî zimanê pêxember yanî bê hemdî wî gotineke behsa wilo pûtê wan muşrika, behsa pûtê wan senemê wan dike bi qencî. Pesnê wan bi qencî didê, keyfa muşrikan ji zehf tê. Dibê baş e va Muhemed behsa îlahê me, behsa pûtê me bi qencî dike. Yanî tiştê ku ne ji Quranê bû, Pêxember selam wextê ku Quran ji wan re xwend, bê hemdî wî zimanê wî kelîmeka Ne ji Quranê got keyfa kafiran jî. Zaf hat got wela bayê Muhammed behsa îlahê me bi qencî dike. Êdî Xwe Teala got eva got ya Muhammed ne tu bi tenê tu jî û va pêxemberê beriya te jî got me şiyandina îlla wextê got tiştek bixwestana bixwendana ji ayetê me şeytan tiştek tavête ser wê xwendina wî tiştek lê zêde dikir bê hemdî wî ew jî ji bo me pê em îmtîhane bikin em miletê wî pê îmtîhane bikin ka hela Wê pê bawer bikin an wê pê bawer nekin. Îdî feyensequllahu Xwe Teala betal dike ma yulqi şeytanu tiştê ku şeytan avêtiye ser dilê wî. Xwe Teala wî tiştî wê betal bike, wê ji ser dilê wî bide alîkî û sima pey re yuhkimullahu ayatî wê Xwe Teala ayetê xwe muhkem bike. Yanî wê Xwe Teala ayetê xwe di qelbê wî de tam bi cî bike, sabit bike. Wallahu elîmun hekîm. Xwe Teala yê elîm û hekîm a. Me beriya te her çiqa resûl û nebiyek şandibe, dema wî tiştek daxwaz kiriye, şeytan her hewl daye ku tiştekî, fesadiyekê, astengiyekê bavêje nav daxwaza wî de. Vêce Xwedayê te, vêce Xweda ya ku pêlit şeytan, Davêjê dilê wan pûç dike û piştre Xwedê ayetên xwe bi saxlemî bi cih dike. Xwedê zana ya û karbine cih a, yanî her karê Xwedê di cî de ya. Êdî Xwedê Teala çima vî tiştî davêjê yanî dike ku şeytan vî tiştî vê weswesê tavêje ser qelbê wa yanî di ber ayetê me re wextê ku tiştekî qenc hate ser qelbê wî di pê re jî Xirabiyekî jî, tiştekî neqen jî şeytan tênê ser qelbê wî. Ji bo wî çi? Ev jî îmtîhaneyek e. Nega min dikeve sinavekê de soriyek pirsekê ji me kin îdî sêçar şiq. Sêçar şiq e. Yeka rast e, sêçar hebê xelet e. Ê ew ê xelet ji bo wî çi ne? Ê wextê ku şiqa rast tenê li wir de bana ê ferqa ê zana û nezan kê xwendiye û kê nexwendiye ê bê wek ferqa wan namênê. Ê çend hebê şiqê xelet jî di wir de ne. Ji bo ku li wê derê te îmtîhane bike ka tu xebitiye tu nexebitiye, tu şixuliye tu neşixuliya. Wextê ku a xelet jî nebê hemî şiqa rast bê ê feyda îmtîhanê namênê. Êdî xwe Teala vî tiştî ji tavêje ser qelbê wana ji bo çi? Liyec'ale ji bo ku bigerênê ma yulqî şeytanu wî tiştê ku şeytan weswese avêtiye ser qelbê wan fitneten lillezîna bike îmtîhana ji wayê ku fî qulûbihim merazun ê ku di qelbê wan de nexweşî heye û welqasiyetî qulûbhum û ê ku qelbê wan hişk e. We inne'z-zalimîne muheqeq zalim jî lefî şîqaqin be'îdin A di rê şaşîtiyeke dûr de ne. Yanî wariya xwe şaş kirina. Yanî Xwe Teala bi vê weswesa şeytan însanê got qelbê wan de nexweşî heye wa pê diceribênê û yê got qelbê wan hişk e ji qebûlkirina heqiyê re. Vana pê bela bike û weliyeleme deqene zanibin ellezîne ûtul îlma wanê xwedî ilim ê ku êdî heja wan ji ayetê Xwedê heye deqene zanibin ennehu'l heqqu mîn rabbîka. Ev ya tiştekî heq e ji teref Rebbê te ve. Ê bi vê nake. Yanî xwe Teala bi van weswesê şeytan ê bawermend û nebawermend waje dibeqetênê. Êdî vanê xwediyê ilim jî feyu'mînû bîhî pê baweriyê tênin û fetuxbîte lehu qulûbuhum qelbê wa li serê mutmeîn dibe, qelbê wa li serê dihedinê û disekinê. We înnellahe muheqeq xwe Teala lehadîllezîne amenû Ê ku bawerî anîbin, îman anîbin, Xwe Teala wan hîdayet dike île sîratil musteqîm, berê wan dê riya rast. Xwedê vê destûrê dide şeytên da ku ew tiştê ku şeytan zêde dike ji bo wanên ku dilên wan de nexweşiya nîfaqê heye û ji bo wanên ku dilê wan bi pûtperestiyê hişk û hona bûye, Bike navgîna cerbandinê yanî bike sebebê cerbandina wan, bêguman zalim di nav îxtîlafeke kûr de ne. Yanî ewane bi hev re îxtîlafê dikin. Hem da ku ew kesên ku zanîn yanî Quran ji wan re hatiye dayîn bizanin ku ev Quran heq e û ji cem Xwedayê Te hatiye hinartin şiyandin. Vêce da ku bawerî pê bînin û dilên wan pê aram bibe yanî dilê wan pê xweş bibe û bisekine mutmeîn bibe. Bêguman Xwedê berê wanên ku bawerî anîna didê bal riya rast û durist be. Lê belê we la yezalu lezîne keferû. Evanê ku kafir in, înkara Quranê û Xwedê dikin, evana zahil nabin her fî miryetin wê şek û şibhê de bin minhu ji vê Quranê. Her tim wê bi çavê şibhê û wê qelbekî ne bi îman wê bi çavekî ne baweriyê wê li vê Quranê mêzênin qelbê wa her tim li bara Quranê wê bi şibhe bê heta te'tîhum es-sa'atu baxteten heta ku ji nîşka va Qiyamet bi ser wan de were, ew ye'tîhum ezabu yewmin eqîmin yan bi ser wa de were ezabê rojeka bê xêr û bereket, rojeka ku xêr tê de tune ye. Heta ezabê weke roja Bedrê, di herba Bedrê de ew ezabê dijwar bi ser wan de hat. Yanî ev li hêviya vê ne, heya ku qiyamet were yan jî ezabekî Rojeke bêxêr û bêbereket ezabê wê rojê bi ser wa de were, ev ê heta hingî wê li buhara Quranê bi çavekî şibha wê lê mêzêne. Ew ên ku kafir bûne, derbarên Quranê de her di nava şik û gumanê de ne. Heyanî ku ji nişka ve qiyamet bi serê wan de bê yan jî ezabê roja qiyametê bê wan. Ew roja bêbereket ku ji wa re bê yanî nexweş e ku roja qiyametê ye yan jî li vê dinyayê ku ji wa kafirê Mekkê re ew herba Bedrê bû. Di herba Bedrê de gelek giregirê serokê muşrikê Mekkê di wê herbê de hatine kuştin û ji her kafirê wext wextekî re kafirê di ji wî wextî re îlla rojeka wilo giran ezabekî dijwar wê bi ser wa de were. Xwedê Teala me ji wê roja wilo ji ezabê wê me muhafaza bike. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.